Mitoseke ji mitolojiya Yevnanê. Agdîstîsê nêremo. Li gor vegotina Pawnî Asî, tekiliya efsaneya Agdîstîsê û çanda xwedawenda Kîbeleyê bi hev re heye ku li warê Pesînûsê derketiye holê. Xwedayê Zeus şevekê xewnekê dibîne û dibîne ku di xewna xwe de tovê xwe li ser rûya erdê direşine. Ji tovê Zeusî nêremoyek tê dinyayê ku ew jî Agdîstîsî ye. Agdîstîsê ku hem mêr û hem jî jin e, rojekê dikeve destê xwedayan û xweda xirê wî jê dikin. Ji xirê wî darekê beîvan çêdibe. Keça xwedayê Samfariosê xwedayê çemî ji wê dara beîvê libekê dike û dixe paşila xwe. Ji wê liba beîvê ducanî dibe û bi navê Ates lawekî tîne dinyayê. Diya Ates wî dibe çiyê û wî li çiyê de hêle. Piştî sal û zemanan Ates dibe ciwanekî çeleng û dilê Agdîstîsê ku wê demê bi tenê xwediyê zayenda jinaniyê bûye dikeve Ates. Lêbelê Ates ji Agdîstîsê dirave Peslinûsê û dixwaze ku bi keça kralî re bizewce. Şeva dawetê Agdîstîsê jî diçe dawetê û dema ku Ates wê li wir dibîne dîn dibe û ji qehra xwe xirê xwe jê dike. Ates dimre. Lê Agdîstîsê rê nade ku bên bikeve laşê Ates û bi wî hawî birize. Ev mîtos bi awayekî din jî tê gotin, li gor vê vegotinê jî dibêjin ku li bajarê Pîrîgiyayê bi navê Agdos zinarek hebûye ku ew zinar mîna ku xwedawenda Kîbele be hatiye hebandin. Dilê xwedayê Zeus ketiye xwedawenda Kîbeleyê û xwestiye ku li bin kirasê wê bide. Lêbileyê piştî ku bi ser nakeve, radibe tovê xwe li ser zinarî direşîne û ji wan tuxman Agdîstîsî çedibe. Pişt re Dionysosê xwedaya şerabê wî serxweş dike û xirê wî jê dike. Ji xirê Agdîstîsî darekê beîvan çedibe û nanaya keça xwedayê çemî ji behîvên wê darê libekê dixe paşila xwe, ducanî dibe û Atesî tîne dinyayê. Xwedayê Sangariosî ferman dide ku nanayê lavê xwe bibe serê çiyê û li wir bihêle. Ates zarokekî pir delal bûye û xelkê gelekî kêfa xwe jê re aniye. Tê gotin ku Ates bi şîrê bizinan xwedî kirine. Dibêjin dema wî dibînin hem Kîbele û hem jî Agdîstîsê dil ketine Atesê. Pîrîgiyayê kralê Midasê jî xwestiye ku wî bi keça xwe re bizewcine. Piştî ku Agdîstîs wî dîn dike, Ates xirê xwe jê dike û li bin siya darekê çamê dimre. Xwedawenda Kîbeleyê wî dibîne û der û dora çamê bi binefşan dixemilîne. Keça kralê Midasê jî li wê derê ji kervan xwe dikuje. Xwedawenda Kîbeleyê keça kralî jî li wir dispêre axê û binefş li der û dora gora wê jî dipişkivin. Li ser gora wan darekê beîvan jî şîn dibe. Agdîstîs laveyê ji Zeusî dike û jê dixwaze ku bila bên nekeve laşê Attisî û nerize. Zeus vê daxwaza Agdîstîsî bi cih aniye û destûra derketina pora wî û lepitîna tiliya wî a qilîçê jî daye. Piştî ku sozê ji Zeus digire, Agdîstîsî laşê dindarê xwe dibe Pesînûsê û dispêre axê. Ji bo bîranîna wî cejnekê pîrozkirine û di pereskeyê de komekî rahîban hatiye damezrandine. Di hinek efsaneyan de efsaneya Agdîstîs û ya xwedawenda Kîbelê tevlî hev dibin. Motîfên wan bereketa axê û vê jîna rivekan sembolîze dikin. Efsaneyên ku em behsa wan dikin, meriv dikare bibêje ku xwediyê maneyên alegorîk in. Armanc di can çanda Kîbeleyê de di delindêzên rahîban de jêkirina xirên mirovan û destnîşankirina çavkaniya vê kevneşopiyê ye. Derbarê xwedawenda Kîbeleyê de jî meriv dikare bibêje ku Kîbele li der û dora Anadolê ji dewra beriya dîrokê heta dewra Romayê bi navên cuda hatiye nasîn û hebandin.